میوانک هیا برس پروفسور دکتر رستم ارکان اکادمیسین و مامستای بشا جواکناسی لزانینگاه دیجله لدیاربکر دگل مبیتن دکتر ایوار باش تبخیراتی جبو کردستان 24 بسیاره که هری ساده چما هدف ل 2015 هیا 2023 yani zêdetir ji 2 milyon dengan li dest daniye yan 19 kursên di nava parlamentoya Tirkiye ji dest daniye sedem çi ne? Şimdi efendim yani biraz önceki yayında da rakamları da min tamaşaya hejmarên ku wedane min tamaşa kirim li gel ku hejmara dengderan li navçeyê zêde bûye taybet dengderên ciwan pir zêde bûne li gel vê jî deng kêm bûne eva ji bo hilbijartinên hezîranê heta mijdarê yên 2015 dest pê kir divê hilbijartinê de jî di demên dawî de dihat gotin ku ew ê bigê dengên xwe yên berê rapirsî jî vê nîşan dida lê di serî de li Diyarbekirê û hemû navçeyê û li Rojavayê Tirkiyê jî deng kêm bûne li Diyarbekirê yan jên bajarên din yên Kurdan ew ciyên ku Kurd zêdetir lê dijîn yek ji wan ji ber namzetan e kandîtên parlamenterê ne kesên wek namzet hatine nîşandan tu pêwendiyê wan navçeyê nebû û hinek jî nedihat naskirin ji ber wî eva dijeyetiyekî durust kir ya yekem ya din jî CHP bû CHP her tim li navçeyê sedî du deng digirtin di vê hilbijartinê gîştiya sedî heşt her li Diyarbekirê li Wan û Batmanê nimuneyên we hene sedemên windabûna dengên çepa kesk yan ji HDP eva derbasî CHP bûne wek ku tê îddia kirin CHP û HDP ji AK Parti deng wernegirtine dina ji hev girtine li Rojavayê Tirkiyê jî taybet li Stenbolê di HDP da kêmbûna dengan heye hêberê li Stenbolê HDP wek partiyekî opozisyona çepgir bû lê di vê demê dawî de hin namzet nîşan dan ku ew namzetan ji rexne li çepê digirtin eva bû sedem ku hin ciwanên çepgir ji HDP dûr bikevin ya sêm jî hevpeymaniya navkedê azadiyê de partiya tîp partiya karkerên Tirkiye cuda bi lîstekî cuda tevle hilbijartinê bû eva planekî xweş nehate kirin di vê demê dawî de berpirsên HDP jî rexneyê vê didin û dibêjin em ê ser gotûbêj bikin eger wiha derbas bibe di demên pêş de her çend pirsa bendê nemaya daketiya sedî hev jî lê eger heye dengê wan kêm bibe û bigê sedî heft divê di diyarkirina namzetan da bi civakê nêqaşkirinê de zêdetir kesên ku civakê wan qebûl dike nas dike li ser wan namzetan birêve biçe zor baş e kewate ev siyaseteka şaş bû ku HDP kirî ku daxwaz ji endam û langirên xwe kir dengderên xwe kir ku ji bo serokkomariyê dengî bidin Kemal Kılıçdaroğlu jî vê yekê bandorî li dengên HDP nekir deng nehat min belê ez pirsê ji bo te dubare bikim ez deng wernagirim ev siyaseteka şaş bû ku HDP
داخواست جه اندام و آلیگر دنگدرین خو کرد که دنگی خو بدن کمال کلجدار اوغلو لهم بر رجب طیب اردوگانی وی که باندوری لونداکنا دنگی HDP نکر دنگ نینه دنگ ور ناگرم بارم دنگی من به درستی ناگیتن دنگی من تماما دنگی ورگیری به تمامتی ناگیته برس پروفسور دکتر رستم ارکان اکادمیسین و ماموستای بشا جواکناسی لزانینگاه دیجه یا دیاربکر لگلمه درباره چما HDP دوی هلبشارتن دا دنگی خو بوی آوایی وندا کریه جدز دایه که ده هلبشارتن یان ده بانگشه هلبشارتن دا HDP ادعای وی که دکر دگل هف پیمانین خوین چپگیرین ترکیه که دگوت اما دوان هلبشارتنان دا سروی 100 کرسیان دناوا پارلمنتوا ترکیه بدز بخن لی اف یک نبو ممکن واقع نبو واناشی هر دو هف سروکین HDP مدحت سنجار و پروین بولدان اف یک راگان که بله وانا دنگی خواه ونداکینه دکتر دبیجم اف سیاست تکاشاج بو که HDP پشتوانیا کمال کلجدار اوغلو کر Kesinti oldu tekrar kesildi. Şimdi tamam. Evet. Tamam şimdi efendim. Ne baş? Ben negatif anlamda oldu. Ez dibêjim bayek awayekî bandor li dengan nekiriye dema em encaman dinêrin dengên ku Kılıçdaroğlu wergirtine ji dengên çepa kes zêdetirin. Ev jî çi nîşan dide? Kesên ku dengê xwe nedane çepa kesk û dane CHP jî hene ji ber vê ji bo Kılıçdaroğlu deng xwestin bandorekî ciddî nekiriye. Lê pirsa ciddî Partiya AK Parti û Art Parti û Erdoğan nekarîne ji wan deng war bigirin. Zêdetir CHP û HDP ji hev deng wergirtine. Lê dema Tifaka Millet hate çêkirin ku piraniya wan endamên AK Parti'ye bûn wek deva ayende û saadet ewa diviya bû ji AK Parti'ye deng wergirtibane lê li bajarên Kurdan û li seranserê Tirkiye evana ji wan deng wernegirtine. Eva li navçeyê dengên HDP û dengên CHP bo Kılıçdaroğlu çûne. زۆر باشە ئەگەر پرسەکە دیکە بکەم لە داویە کورتی بەرسەوا من بدەی دە 28 گوڵانێدا ئەگەر ڕەجەب تەیب ئەردوگان سەر بکە ببە سەر و کۆمار HDP وێ سزا بدە یان نە وێ تشتێک بمینە بناوێ پارتە HDP لە تورکیایە Yani şimdi HDP zaten HDP ji xwe doza xwe di dadiya destûrê de didome niha partiya çepa kesk heye beşdarî helbijartinê bû serokkomar be jê zêdetir kes nikarin partiyan siza bidin ez dibêjim taybet partiya çepa kesk yan jî HDP ez bawer nakim bergiriyekê nû pêş bikeve hatta siyasete ku hatta niha hatiye kirin dê berdewam be de warê yasayiyê de eger tiştek çêbe dê bikin o dîsa di siyaseta xwe de berdewam bin. Zor başa Doktor Rostem Erkan akademisyen û mamostaya beşa civaknasiyê li zanîngeha Dicle li Diyarbekirê digelme bûy gelek spas ji bo tevlîbûna te.